Dayikên Serhedê leheng, yên qehreman, ciwanên şoreşger, yên welatparêz, gelê me yê Kurdistanê yê Wanê û Mixê hatin, ser seran, ser şavan re hatin. Silavûn hezkirinên welatparêzî ji Hesekê, ji Qamişlo, ji birayê me, ji hevalên me, ji dostên me û ji berxweberên me, ji gelê me yê Wanê re, ji gelê me yê Kurdistanê re ji we re heye. Ji Hesekê, ji Qamişlo heta Wanê silav ji we re, silav ji we re, silav ji gelê Wanê re. Gelê me hêja, gelê me yê Wanê. Jinên leheng, dayikên hêja, gelên qedirgiran, win 20 roj zêde ne li ser piyan e wek gelê Kurdistan. Win 20 roj zêde ne li kolanan e weke 60 milyon gelê cîhanê, gelê Kurd berxwe didin. Siheta we xweş be, siheta we xweş be, berxwedana we pîroz be. Me roja ewilî vê vê îktîdarê, vê dewletê û HPŞ'ê me hişyar kir. Me got Rojava ne tenê Rojava ye. Gelê me Rojava ne tenê gelê Rojava ye. Serhed e, Dêrsîm e, Botan e, Rojhilat.